Rêxistina Daişiya terorî di dawîn cihê xwe de li parêzgeha Dêra Zorê li Rojhilatê Sûriyê berevaniyeke tund dike ji ber ku ji hemû aliyan ve hatiye dorpêç kirin. Û wêyekê gelek pirsyar danaxuya kirin derbarî çarenivîsa çekdarên rêxistina terorîst yên biregeznameyên biyanî. Serokê Amerîka Donald Trump di twîtekî de li ser rûpela civakî Twitter bang li dewletên Ewropî kir ku bihêlin bihtirî 800 ji çekdarên rêxistina terorî yên biregezên Ewropî vegerin welatên xwe. Di twîta xwe de Trump got ku ew çekdarin ha li cem hevpeymaniya navdewletî û hesedê girtîne û got ku Fransa û Brîtanya û Almanya û hin dewletên Ewropiyên din dixwazin ew çekdarên terorîst werin dadgeh kirin. Di dawiya twîta xwe de Trump gef li dewletên Ewropî kir ku ew terorîstên girtî wê serbest werin berdan eger welatê wan vehewandina wan nekin. Li gorî rojnameya Sandî Telegraf ku welatên Ewropî naxwazin wan terorîstan wergirin û ji bilî wêyekê dixwazin di rojhilata navîn de werin dadgeh kirin. Her wiha li gorî ji derên Ajansa Almaniya Nûçeyan ku nêzîka 907 ji çekdarên terorîstên Daişê bi 48 regezên biyanî li cem hesedê girtîne. Di navan girtiyan de çekdarên bi tawanên cuda cuda tawanbarin û ew li ser astekî cîhanî tên daxwaz kirin. Navenda Almaniya Likolînên Rojhilata Navîn Ferelband daxuya kirin ku hejmara çekdarên Daişê yên biyanî li ser xaka Sûrî û Iraqê gihişt 5000 û hejmarek ji wan di şer de hatin kuştin û 1705 ji wan vegeriyana welatên xwe berî demekî. Likolîneka din daxdiyar kirin ku hejmara çekdarên ku di nava rêxistina terorî de şer dikirin û biregeza Brîtanî vegeriyana welatê xwe gihişt 305 çekdarî û li gorî Wezareta Navxweyî ya Brîtanî ku taniha nêzîkî 300 çekdarên Daişê biregeza Brîtanî li Sûriyê û Iraqê dimînin. Li aliyek din hikûmeta Fransî dibêje ku 205 ji çekdarên Daişê biregeza Fransî vegerana Fransa û 105 çekdar taniha li Sûriyê dimînin. Welatê Almanya jî daxuya kirin ku çekdarên Daişê yên biregeza Almanî nêzîka 200 çekdarî vegeriyana Almanya. Her li gorî heman navenda Almanî ku rêjeya 48 ji çekdarên ku di rêzên Daişê de şer dikirin û vegerana welatên xwe baweriya wan bi ideolojiya rêxistina terorîtê û danûstandinên wan bi hevalên wan yên tundrew re berdewamin. Welatên Ewropî matirsiya xwe derbarî vegera çekdarên rêxistina Daişê terorîst ji bo welatê wan didin xuya kirin ku eger heye bi kiryarên terorî li wan welatan rabin bi taybet. Piştî dorpêçkirina rêxistina Daişiya terorîst di Sûriyê de û nîzîkbûna ragihandina têkbirina rêxistinê li dawîn cihê wê. Berzanî Adnan Ark.